Yadê wextê ji xwe êvara şevbuhêrk hebûn, şevbuhêrkê we çawa derbas dibûn? Xwedê zarok, şevbuhêrka me çîrok zarokê xwe digot heta me pê dirazandin. Çîrokê we çi bû? Welleh nizaha me çîrokê wilo. Ew çîrok we ji bîr kirin çi bû? Erê Xwedê me ji bîr kirina. Tiştê werê bîra te. Televîzyon derketin me tiştek nehişt me hemû ji bîr kirin. Erê welleh. Na welleh bi Xwedê çîrok nemane, salif nemane, salif bû nav xelewiyê ha. Deh di malekî de bin seyad ber wan de û darî xelewiyê xwe dikin. Yadê hingî xilewî nebû. Na na na. Erê. Ew çîrokê we zarokê xwe re digotin çi bû? Welleh nizam çi bû. Na vê çîrokê jî nayê bîra te. Na welleh. A çîrokê me pê dihedinandin. Me pê dirazandin zarok. Erê Xwedê. Yadê ji xwe digotin dayika êvara diçûne cem hevdu. Te got min neqşê xwe bi tena xwe dikirin. Erê Xwedê. Yanî musaede kesî bi te re nedikir yan jî civata te kes nedihate civata te çawa? Ne civatê hevdûn lev dirûniştîn, me ji xwe salif digotên heta xewa me tev de dihat cîrantiya berê xweş bû. Niha kes naçê malê kesî. Xwedê me tenê li ber hêtê xwe dirûnê. Ka ji me re behsa cîrantiya berê bike. Wala cîrantiya berê xweş bû. Xwedê te şîvek çêkiriba te tev de miho dixwar. Xwedê paşîv me çêdikir me tev de dixwar. Welleh te diçû gelaşek danî me da cîrana hemûka. Niha newlo ye. Wala niha heme mêzîn di nav de bi vê weznandî bê. Tu çi bikî? Yanî ji cîrantiyan hat nerazî. Na welleh cîrantiya niha nexweş e. Kaya berê û ka niha.